Dem baş û me hêja hûn çawa ne hûn baş in hûn bi xêr hatine ser kanala zimanê Kurdî. Îro waneyeke nû em li pêşberî we ne. Waneya me îro cînavkên şanîdanê ye. Ez hêvî dikim hûn heya dawiyê bi me re bin û eger cara yekemîn e hûn dikevin kanala me hêvî dikim hûn herin ji waneya yekemîn de dest pê bikin ji bo ku hûn sûdeke baş jê bigirin û hûn zimanê Kurdî bi awayekî rast fêr bibin. Hêvî dikim hûn kanala me bişopînin û destê xwe li zengil bidin ji bo ku waneyên nû eger dakevin ser kanalê bigihînin we. Ka em bi hev re dest bi waneya xwe bikin. Belê şopnêr me hêja em dest bi waneya xwe dikin. Waneya me îro cînavkên şanîdanê ye. Di destpêkê de em ê pênaseya wê nas bikin. Pênase ew cînavkên ku em pê tiştekî diyar nîşanî kesê li hember xwe bikin jê re cînavkên şanîdanê tê gotin. Yanî dema ku tiştek li hember me hebe û em dixwazin wê tiştî nîşanî kesekî bikin divê em bi cînavkê şanîdanê wên wan tiştina nîşanî hev bidin. Cînavkên şanîdanê li ba me dibin du beş. Cînavkên şanîdanê yên xwarû hene û cînavkên şanîdanê yên tewandî li ba me hene. Di destpêkê de em ê herin cînavkên şanîdanê yên xwarû nas bikin. Li ba me cînavkên şanîdanê yên xwarû çi ne? Ya yekem ev e cînavka ev cînavkeke şanîdanê ye em pê tiştan nîşanî hev didin. Lê ama em kîjan tiştan bi cînavka ev nîşanî hev didin? Ji bo hemû tiştên nêzîk yani eger tiştekî nêzîk li ba me hebe û em bixwazin wê tiştî nîşanî kesekî bidin divê em bi cînavka ev nîşan bikin. Eger ew tişt mê dibe an jî nêr dibe yek jimar dibe an jî pir jimar dibe xem nîne. Bes eger ew nêzîk be divê em bi cînavka ev nîşanî hev bidin. Cînavka duyem çi ye? Cînavka duyem ew e. Ew ew ji cînavkeke şanîdanê ye. Wek cînavka ev e lê ama ew ji bo hemû tiştên dûr. Ango eger tiştekî dûr bi me ve hebe û em bixwazin wê tiştî hev bi keskî re nîşan bikin eger yek jimar be pir jimar be mê be yan jî nêr be xem nîne. Tenê ku ew tişt bi me ve dûr be em bi cînavka ew nîşanî kesê li hember xwe dikin. Mînak ev dara zeytûnê ye. Eger li ba me darek hebe û em du kes bin ez bixwazim wê darê bi kesê li ba xwe re nîşan bidim divê ez bi cînavka ev nîşan bidim. Ango ev dara zeytûnê ye. Mînakek din ev gul e. Dîsa eger li ba me gulek hebe ku ez bixwazim wê gulê nîşanî kesekî bidim divê ez cînavka ev bixim hevokê. Ev gul e. Ev derî ye. Li ba me derî heye ew derî bi me ve nêzîk e û ez kê wê derî bi keskî ve nîşan bidim yan jî keskî re xuya bikim ez bi cînavka ev didim nîşankirin. Ev mase ne. Ba me mase hene, pir mase ne û em wê masena nîşan bidin bi kesekî re divê em cînavka ev bi kar bînin. Em bala xwe baş bidinê li ba me dar heye. Dar yek jimare mê ye me bi ev nîşan dayî. Gul ew jî yek jimare me ew jî bi ev nîşan dayî. Derî ew jî yek jimare nêre dîsa me bi ev nîşan kiriye. Û mase di vir de pir jimare dîsa me bi cînavka ev nîşan dayî. Bala xwe bidinê ango eger tişt pir jimar dibe an yek jimar dibe tenê nêzîk be em bi cînavka ev nîşan didin. Cînavka duyem çi bû? Ew bû. Mînak ew roj e. Li ba me roj heye lê ama roj bi me ve dûr e, ne nêzîk e. Em bi çi nîşan didin? Em bi cînavka ew nîşan didin. Lê eger roj bi me ve nêzîk ba wê demê me bi cînavka ev nîşan bida. Ew gir e. Bala xwe bidinê dîsa gir li ba me heye lê ama ev gir bi me ve dûr e. Ji ber wê yekê em bi cînavka ew nîşan didin. Ew çem e. Dîsa li ba me çem heye lê ama ev çem bi me ve dûr e. Ji ber wê yekê em cînavka ew nîşan dikin. Ew xanî ne. Dîsa li ba me xanî hene lê ama ew xanî bi me ve ne nêzîk in, dûr in. Ji ber wê yekê em cînavka ew nîşan dikin. Dîsa em bala xwe bidinê ba me roj heye, gir heye, çem heye, mal hene. Tê de hinek mê ne, hinek nêr in, hinek pir jimar in, hinek yek jimar in. Lê ama me hemî bi cînavka ew nîşan kiriye. Çunkî ev hemî tişt dûr in. Bala xwe bidinê şûpnermê hêja, cînavkên şanîdanê yên xwarû tenê didine ev e û ew e. Ev ji bo tiştê nêzîk bi kar tê û ew ji bo tiştê dûr bi kar tê. Tabî xem nîne, yek jimar dibe, pir jimar dibe, nêr dibe, mê dibe, xem nîne, tenê dûr heye li ba me û nêzîk heye. Niha em herin cînavkên şanîdanê yên tewandî nas bikin. Cînavkên şanîdanê yên tewandî li ba me şeş in. Ya yekê vî. Vî ji bo çi bi kar tê? Ji bo nêr, yekjimar û nêzîk. Eger tiştek li ba me hebe, ew tişt bi me ve nêzîk be û nêr be û yekjimar be, em bi vî nîşan dikin. Cînavka duyem vê. Vê ji bo çi bi kar tê? Ji bo tiştên mê, yekjimar û nêzîk bi kar tê. Ya sêyemîn van. Van ji bo çi bi kar tê? Van ji bo nêzîk û pirjimar bi kar tê. Ev li ba me sê cînav hene. Vî, vê, van. Vî ji bo nêr yek jimar nêzîk bi kar tê, vê ji bo mê yek jimar nêzîk bi kar tê, van ji bo pir jimar nêzîk bi kar tê. Ev di bingeh de hemî ji cînavka ev hatiye. Ango dema ku wê tiştê ku em nîşanî hev bidin cihê wê di hevokê de xwarû be, em bi cînavka ev nîşan dikin. Lê ama ew tişt divê di hevokê de tewandî be, wê demê em bi van sê cînavkan nîşan dikin. Ew jî li gor pirjimariya wê û li gor nêrza û mêrzaya wê. Niha em cînavka çarem nas bikin, cînavka çarem û wî. Wî ji bo çi bi kar tê? Ji bo nêr, yekjimar û dûr em bi kar tînin. Cînavka pêncem çi ye? Ew jî wê ye. Wê ji bo çi bi kar tê? Wê ji bo mê, yekjimar, dûr bi kar tê. Cînavka şeşem û ya herî dawî, wan. Wan ji bo çi bi kar tê? Wan ji bo pirjimar û dûr bi kar tê. Bala xwe bidinê, ev li ba me şeş cînavkên şanîdanê yên tewandî hene. Me got, eger ew tiştê ku em nîşanî kesekî bikin, eger xwerû be, wê demê em bi cînavka ev û ew nîşan dikin. Eger nêzîk bê bi ev û eger dûr bê bi ew. Lê ama eger ew tişt ango ew navdêr divê di hevokê de were tewandin û em wê tiştî nîşanî hev bidin, wê demê bi van şeş cînavkan tê nîşankirin. Eger ew tişt nêzîk bê, yekjimar be û nêr be, wê demê em bi vî nîşan dikin. Eger ew tişt bi me ve nêzîk be, yekjimar be û mê be, em bi vê nîşan dikin. Û eger pir jimar be û nêzîk be, em bi van nîşan dikin. Lê ama eger ew tişt bi me ve dûr be, yek jimar be û nêr be, wê demê em bi wî nîşan dikin. Û eger ew tişt dîsa bi me ve dûr be, lê ama mê û yek jimar be, em bi wê bi kar tînin. Eger ew tişt bi me ve dûr be û pir jimar be wê demê em cînavka wan bi kar tînin. Ango di bingeh de wek me qalê kiriye cînavkên vî, vê û van ji cînavka ev hatiye yan di esas de cînavka ev e û wî, wê, wan di esas de ji cînavka ew hatine. Ka em mînakan nas bikin. Mînak, vê gulê av bide. Çima di vir de me vê bi kar anî? Destpêkê de ji ber ku gul yek jimar e û mê ye û nêzîk e ji ber wê yekê me vê bi kar anî. Lê ama çima me ev bi kar nîna me vê bi kar anî? Ji ber ku vê gulê ji ber ku gul di vê derê de tewandî ye. Ji ber ku gul di vir de tewandî ye divê ku em cînavka şanîdanê ya tewandî bi kar bînin. Mînaka duyem, vî agirî vemirîne. Çima di vir de me vî bi kar anî? Ji ber ku agir bi me ve nêzîk e û yek jimar e û nêr e ji ber wê yekê me vî bi kar anî. Lê çima me vî bi kar anî me ev bi kar nîna? Ji ber ku agir di vir de tewandî ye. Ji ber vê yekê divê ku em cînavka şanîdanê ya tewandî bi kar bînin. Mînaka sêyem, van pênûsan bide min. Çima me di vir de van bi kar anî? Ji ber ku pênûs bi me van nêzîk in û pir jimar in, ji ber wê yekê me van bi kar anî. Lê çima li cihê van me ev bi kar nîna? Ji ber ku pênûs di vê derê de tewandî ne û pir jimar in, ji ber wê yekê me van bi kar anî. Dîsa mînakin din îcar li ser wê, wî û wan e. Pelên wê darê weşîn. Bala xwe bidinê di vir de dar bi me ve dûr e û dar mê ye û yek jimar e ji ber wê yekê me wê bi kar anî. Lê çima me wê bi kar anî me ew bi kar nîna ji ber ku dar di vê hevokê de tewandî ye. Ji ber vê yekê me cînavka şanîdanê ya tewandî bi kar anî. Cînavka duyem çavên wî zarokî şîn in. Çima di vir de me wî bi kar anî? Ji ber ku em zarok nîşanî kesekî dikin. Ev zarok yek e û nêr e û bi me ve dûr e ji ber vê yekê me wî bi kar anî. Çima me wî bi kar anî? Ji ber ku zarok di vir de tewandî ye. Cînavka sêyem wan pirtûkan bîne. Çima me wan di vir de bi kar anî cînavka şandanê wan? Ji ber ku pirtûk bi me ve dûr in û pirtûk pir jimar in. Û peyva pirtûk tawandiye ji ber vê yekê me wan bi kar aniye. Bala xwe bidinê şûpnerên me hêja em waneya xwe hinekî bi lez careke din dubare bikin. Eger em tiştekî nîşanî kesekî bidin û ew tişt cihê wê di hevokê de xwarû be, Wê demê em tenê bi duh cînavkan nîşan dikin. Eger nêzîk be em bi ev nîşan didin û eger dûr be em bi ew nîşan didin. Lê ama eger ew tişt di hevokê de tewandî be û em wê tiştî nîşanî kesekî bikin, divê em bi şeş cînavkan wê tiştî nîşan bikin. Eger ew tişt nêzîk be û nêr be. Em wê demê bi çi bi kar tînin? Bi vî. Eger ew tişt mê be, yek jimar be û nêzîk be, bi vê û eger pir jimar be û nêzîk be, wê demê bi van em bi kar tînin. Lê eger ew tişt dûr be, nêr be û yek jimar be, em bi cinavka wî kar tînin. Eger nêzîk be û yek jimar be û mê be em bi wê kar tînin. Eger ew tişt dûr be û pir jimar be û cihê wê tevokê de tewandî be wê demê em cînavka şêndar ya wan bi kar tînin. Wek me qalê kir jî. Di bingeh de, di esas de cînavka vî, vê, van ji cînavka ev hatiye û cînavkên wê, wî û wan di bingeh de, di esas de ji cînavka ew hatiye. Belê şopnerê me hêja, bi vê awayî em digihêjin dawiya waneya xwe.